girtin, revandin, binçavkirin, zindankirina xwedanê gotinên rastiyê û azadî xwazan. Ev kiryar bi diktatoriyetê têne pesendkirin. Lêbelê li Sûriyê, ev kiryarên dûr ji mirovatiyê ji alî rejîma Sûrî ve li derheqê gelê Kurd de têkirin ku milletê Kurd ji destpêka şoreşa Sûrî ve banga azadiyê kir. Lê rejîma Sûriyê ya diktator ew xistin di zindanan de û armanca wê jî ew bû ku navê azadiyê êdî neyê gotin. Azadî! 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 Di rojeke weka îro ji sala 2012 pênc gencên Kurd ji alî rejîma Sûrî ve hatin girtin û taniha çarenivîsa wan nediyar e. Li gorî zanyariyên bi dest Rêbaz News veketine ku her yek ji xebatkar û çalakvan Ciwan Abdirehman Xalid, Ridwan Mihemed İbrahîm, Ehmed Mihemed İbrahîm, Ghessan Mihemed İbrahîm, herwiha İbrahîm Mihemed İbrahîm ku her çar biran e di 3 Eylûna sala 2012 li daxa Zorava li bakurê Rojavayê Şamê ji alî rejîma Sûrî ve hatin girtin û taniha çarenivîsa wan nediyar e. Ridwan Mihemed İbrahîm ku di sala 1985 de ji dayîk bûye û birayê wî Ehmed Mihemed İbrahîm ku di sala 1991 de jî dayîk bûye, ew her çar bira ji gundê Topseyê bi ser bajarê Amûdê li Rojavayê Kurdistanê ve ne. Ji dema girtina wan û ta weka îro, malbata wan hewl dane û hewl didin da ku çarenivîsa wan bizane û berê xwedan navendên ewlekarî lê ew hewl bi ser neketin û taniha çarenivîsa wan nediyar e. Herwiha li gorî şopandina Rêbaz News, çalakvan û xebatkarê Kurd Ciwan Abdirehman Xalid li bajarê Qamişlo sala 1980 jî dayîk bûye û bavê 3 zarokan e ku di ser hildana 12 Adarê di sala 2004 de çalakvan û xebatkarê Kurd Ciwan Abdirehman Xalid hatibû girtin û rastî êşkenceyê di zindanên rejîma Sûrî de hatibû. Herwiha di destpêka şoreşa Sûriyê jî di sala 2011 de hate girtin û piştî 5 rojan serbest hate berdan. Xebatkarê Kurd Ciwan Abdirehman mêraniya wî bêhempa ye ku bi rawanekî tejînetew berevanî di ber doza Kurdî û mafê gelê Kurd de dikir ku beşdarî di xwepêşandana Kurdan ya yekem lê pêş perlemana rejîma Sûrî de kir. Herwiha tevlî hevrêzên şoreşa Sûriyê jî bû. Malbatên girtiyan çavareya wê yekê dikin ku çarenivîsa zarokên xwe nas bikin û bang li rêxistinên mafên mirovan û netewên yekgirtî û aliyên peywendîdar dikin da ku fişarê li ser rejîma Sûriyê bikin û çarenivîsa zarokên wan diyar bibe. Ji sala 2011 ve ji destpêka şoreşa Sûrî ve milletê Kurd bi pêkhateyên din yên Sûriyê re beşdarî di şoreşê de kir û bi navê azadî ban kir û rejîma Sûriyê jî hejmarek mezin ji milletê Kurd zindan kirin. Sal û dem derbas dibin û hîn jî rejîma Sûriyê çarenivîsa wan eşkere nekiriye. Midye Dorsin.